Roj baş careke din guhdar û bînerên Bûyer FM beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê em ê berdewam bikin û dest pê bikin mijara me ya îro ku em ê behsê bikin heyva sora Kurd e dest bi rahênan an ku tedrî bo perwerdekirina tîmên xwe yê hişmendiya tenduristî kiriye da ku dest bi hemleyekê bo danasîn û hişyarkirinê bo nexweşiya kolêrayê ku li herêmê belav bûye wê pêk bînin. Bo agahiyên zêdetir û em nas bikin bê ka wê ev hemle kengî dest pê bibe, Birêz Dilgeş Îsa endamê Heyva Sor her wiha berpirsê beşê hişmendiya tenduristî tenduristî yan beşê Tetqîf Sihî li gel me yê li stûdyoyê roj baş. Roj baş guhdarê we. Gelek spas bo vê derfetê birêz Dilgeş destpêkê em dixwazin li ser perwerdekirin û rahênana tedrîba endamên we yan tîmên we yên hişmendiya tenduristiyan ku tetqîf sihî em li ser vê perwerdeyê biaxivin giringtirîn xalên ku li ser wê hatine perwerdekirin û naveroka vê perwerdeyê çi bû? Tîmê me yê hişmendiya tenduristî li hemû navendê me yê Heyva Sorî Kurd hene berê hene yanî berê ser gelek mijarê hişmendiya tenduristî dixebitin yanî. Lê ev nexweşiya kolera derket dîrek me mudaxile kir ji bo wana me perwerde da niha hazir in û dixebitin jî nav gel mala kampa dixebitin hişmetiya tenduristî ji bo xweparastina ji kulêra ji bo heger rewşên nexweşiyê ê kulêra ser insana derketin gerek bê navenda niha tîmê me dixebitin yani. Ew broşora belav dikin yan çawa tenê hişyarkirina devikî ji bo? Semînera din kesê ku yanî ê ku tên navendê wek nexweş semînera din 10 15 kes tên bendî dora xwe sekin heta derbas bin cem dektor. Derfetê ji wa digirin deh deqa ribek saetê ji war ser vê nexweşê diaxivin û tîmê me hin derdikevin nav mala jî nav mala diçin mala derfetê ji wa dixwazin rûdinên ji wa mala re ser nexweşiya diaxivin. Proşora ji din wan dema li mala proşora din wan navendê ji war diaxivin mala jî diaxivin û proşora ji din. Tenê hûn nêzî mayke bin ji bo deng. Em dixwazin hejmara van tîman nas bikin û çend in li kîjan bajaran beşên wan li Niha li bajarê Dêrikê hene, lê Tirpespiyê hene, li Girkêlegê hene. Li her bajarekî yanî ji çar heta heşt kesa hene. Dêrikê mesen di do ne, li Girkêlegê çar in, Tirpespiyê di do ne, li Milê Hesekê yanî li kampa heşt in. Heşt heşt in kampa Serêkaniyê, Waşokanî, Holê di navendê me hene û li kampa Erîşa û li Şedadê û Suwer û Ebûxeşeb hene. Milê Reqa sê navendê me ne, Merkeza Reşîdê û Cirniyê û Hemret Xenam jê dibêjin. Her navendek çar in, şeş in, pênc in bi va hejmaran e. Li Reqa li Ebûqelqel hene heşt kes û li Reqa jî heft kes û li Kobanê jî sê kes hene. Ev kesên ku di vê tîmê de kar dikin gelo pispor in ne ew kî ne bêhtirê xwe? Ew ji bo hişmendiya tenduristî pisporî zêde ne lazim e. Çawa ew însan in zanin û xwendin e. Dema ku tên kar gerekî dengê wa bilind be. Yanî însanekî em bêjin tenê bekalorya stendibe baş e. Heger xwendina wî pişkî pêşketî baş e bes gerekî ne karmendekî tenduristî be berê yan bêjin temrîd wana nexwendibe. Ji ber ewana gerekî derman merman nedin. Tenê hişmendî belav bikin. Em jî perwerda ji war çêdikin. Yanî perwerdeyê em din jî ji bo xweparastinê tiştekî ne zehmet. Yanî her kes dikare fêrî wîna bibe. Em perwerda din wa berî ku ser mijarekî biaxivin em perwerdeyê ji war çêdikin, proşora hazir dikin, em bêjin vî rengî vî rengî gerekî hûn va tişta ji milet re bêjin ew jî ser vî esasî dixebitin em jî wa dişopînin yanî. Ji xwe we diyar kiriye piştî rahênankirin û tedrîba tîmên we hûn ê dest bi hemleyekê danasîn tarîfê bi nexweşiyê bikin çawa karin xwe jê biparêzin. Ev hemle kengî dest pê dike û amadekariyên we ji bo wê çi ye? Niha em tenê em bêjin ekîpê me zehmet e ku tenê kar bikin wê kar bikin lê ema kolera ji ber zû belav dibe bi rastî û tirsiya wê heye ji heger gelek xelk pê bikevin gelekî zehmet e. Ew bi xwe nexweşîkî yanî diriya cersomakê re ye di nav avêr bêtir tê. Yanî însan dema xwe biparêzê tiştekî gelekî hesan e bi rastî ku însan ne sersar be pê nakeve yanî tiştên biçûk hene mirov bêje. Û gerekî her kes fêr bibe di wextekî nêzîk de yanî yanî ev agahî ji bo xweparastinê bigihîne xwe ji kolê re. Ji bo wêna niha em tensîq dikin bi mecalisê bajara re, li gel Rêveberiya Xweser Gerdesteya Tenduristî, Hêva Sorî Kurd, Saziyê Alîkariyê Tenduristî, bi taybet mecalisê bajara ji bo komîna. Yanî gerekî em em yanî em zû tevger bikin ji bo ku em hişmendiyê bigihîn her kesî. Niha tîmê me mesela em bêjin bajarekî wek em mînak bêjin Şedadê. Heşt kesên me li wir kar dikin. Yanî çi xwestî kar bikin rojê karin herin pênc mala. Yanî wê dereng bikeve. Komîn 300 400 mal in endamê ê beşê tenduristî di komînê de heger em wan fêr bikin dikarin zû bigin malê xwe yanî xelkê bicivînin hişmendiyê bidin wana. Yanî em dixwazin niha ser vê astê em dixebitin em tensîq dikin di demek nêzîk di vê heftiyê de em karibin xwe bigirin hemû komîna. Hemle dest pê kirî yan ne wê hîn dest pê kirî? Em niha tensîq dikin ku em gel desteya tenduristiyê gel mecalisa em tensîq dikin ku em bigihêjin komîna em endamê komîna yê beşê tenduristiyê hazir bikin endamê me yê hişmendiya tenduristiyê sîmenera perwerdeyê bidin wa. Ji bo ku ewna jî. Ser asta herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê helbet. Wê ev hemle jî belavkirina proşoran be her wiha semîner wê bêne. Semîner bin, belavkirina proşora wê wê hebin lê ne di wê asta mezin de yanî. Niha hemû munezemat rêveberiya xweser dixebitin ez dibêjim baş proşor hatin belavkirin. Me wek Heyva Sor heta ne me 5000 yanî dane hemû navendê xwe belav dikin. Wekî din jî gelek munezemat jî belav dikin yanî baş belav bûne. Baş e em bên ser amarên ku li ber destê we hene derbarê nexweşiya kolerayê de hejmara pêketiyan kesên ku tanî niha jiyana xwe ji dest dane. Gorî rêveberiya xweser yanî berî di sê roja wekî ragihandin da ragihandinê yanî 2876 halê ê guman ser wana hene. Ji wana 78 hale ê tekîd bûn yanî ê ku em bêjin fehs cersûmî ji wan çêkirin. Li milê Dêrizorê gelek in 43 kes milê Dêrizorê ne ev nayê ku tekîd bûn 16 kes jî Reqa û çar li Tebqan û 15 li herêma Cezîrê. Ji wana 16 kes jiyana xwe ji dest dan deh li Milê Dêrezorê li do jî Reqa li do Cezîrê li do herêma Şehba. Evana hejmarên ku rêveberiya xwe ser diyar kirin yan. Baş e. Gelo li kampan agahî nû jê hene ev nexweşî belav bûye û hejmar heye yan? Niha li kampan gorî navendê me yanî halak di halê îştîbah bûn. Yanî te dî ishal û kolera jî gelkî nêzîkê hev yanî. Gelkî nêzîkê hev e. Halatên îştîbah hebûn. Heta ana li kampa tiştek tekîd nebûye. Lê em baş dixebitin li kampa û gelek saziyê ê ji bo paqijiyê, ji bo xelaskirina ji kolera û rê li pêşayê nagirtin, paqijî gelekî muhim e û ava paqij. Niha ke munezematê ê bi vî tiştî manî Rêveberiya Xweser berpirsyarê kampa baş baş ser vî milî diaxivin ku ava paqij a mueqem Bi klorê bigê kampa û tiştekî baş yanî heta niha tiştek belav nebû ji ber ku li kampê belav bi bi rastî ji ber hemamatê wan muşterek in av yanî rewşa kampê milet nav hev de ye wê rewşekî zehmet be yanî. Li gorî desteya tenduristiyê ji xwe heta niha rewş ji bin kontrolê derneketiye lê heger em bibêjin rewş zehmettir bû rewşa navendên me yî tenduristî wê karibin van rewşan hilbigirin herwiha testên ku çêdibin hene li cem el herêmê peyda dibin? Niha heta ana agahiyên tune li gotê satinê lê wek fehsa zera cersûmê ew rêveberiya xweser ser van milat dixebitin. Niha ême wek heyva sor em alîkarî dikin ku ew eynatê tên kişandin ji nexweşê guman ser wana hebe ji herêma min be ji wana ji Reqa ji her derê em tînin cihê Qamişlo muxtebera Qamişlo em tînin vê derkê dizanim hevalên min li vê derkê Ê rêveberiya xweser li vê derkê çêdikin, mexberê wan hîn agahî bi rastî cem tune ne bi taybet ku çêdikin vê zera cersûmî. Lê ema yanî derfet derfet heye karmendê me hene û ev nexweşî kevn e ne wek korona nexweşîkî nehe. Nexweşî kevn e berê yanî textor dizanin çawa çareser bikin û rehetbûn jê ne zehmet e yanî tiştekî sehal e tenê Însan dema ku rewşekê salê ser derket di vê demê de taxîr nebe. Nebêje tiştekî sehal û lo heger ku cersûme derbas bû laşê însan û xwe ihmal kir yanî di di heft heşt saeta de gelek av ji laşê hîna dire em jê dibê sewail ê însan wilo dikeve rewşek zehmet de heger neyê navendek tenduristî xwe ihmal bike îhtîmalê jiyana xwe ji dest bide ji ber di wê demê de belkî deh kîlo ji laşê însan dakeve ji ber hinkî av ji laşê hîna dire. Rewşa wî zehmet dibe. Lê ema heger însan em bêjin dîrek were navendekî tenduristî wê rewşa wî baş be. Yani hema çi hala salê be xwe ihmal neke wê wê rewşa wî na baş be û niha nexweşxana ki reqa hatî vekirin tensîq bi Textorê Sîronanas re Heyva Sorî Kurd Rêveberiya Xweser. Li wê derkê hatî vekirin ji bo halata li ji xwe li dêrê jî me şifak heye. Niha me heyva sor jî dixebitin yanî ew me şifa min a Covid a Hesekê em hazir dikin ji bo ku eger rewşin derkevin em li wê derkê istiqbal bikin wekî dî jî yanî hazir in tîmê me hazir in. Bêhtirî we icraatên we piştî belavbûna vê nexweşiyê rên mayên ku weke heyva sor a Kurd ji bo rûbirûbûna vê nexweşiyê çi bûn? Ew ji xwe ew bi rengekî rojane berê yanî berê tîmê me hene dişopînin yanî ev rewşê nexweşiyê ku belav dibin yanî çi kolera be gelek nexweşiyê din e laşmanya ye ji cara bi mesela bêjin şelal etfal e gelek nexweşî hene ev ê belav dibin. Em rojane wana dişopînin heger navendê me halatin hene bi mer hevpar dibin ser disekinin heger em bêjin halatê wilo derkevin rojane tê şopandin tiştekî wisa derkeve ji bo wêna kar tê kirin yanî tîmê me Bi vî rengî hazir dibin. Niha li navendê me em jê dibêjin tiryac ferz. Yanî rojane ev tişta ye jî hemû nexweşê derbas dibin navendê me li rewşa wan derin. Heger ku ma ji bo nexweşîkê ji van nexweşiyê xwe belavî hebe wana cuda dikin, dixtor mudaxile dikin, xweparastin heye li navendê ji xwe ji bo nexweşiya belavbûna nexweşiya. Yanî em bêjin dixtor çawa ji nexweşekî heta nexweşekî destê xwe bişo karmedê tenduristî paqijiya wê navendê te dî nexweş tênê ji bo nexweşek ji nexweşekî ev ne rojane heye. Niha wextê rewşekî weka kolera derket me zêdetir kir. Me zêdetir kir ji bar tê ser kişandin heger çi hala salê hebe destpêkê dibe gomana kolera heta dixtor lê binere heta bê şandin çawa bê parastin vî rengî xebat heye. Têkiliyên we li gel rêxistinên xwecihî û navdewletî piştî belavbûna vê nexweşiyê û helbet gelek nexweşiyên din bangên we li gel we hebûn û gelo pêdiviyên pêwîst ji bo herêmê têne şandin di warê tenduristî de? Nayê me wek heyva sor yanî gelek hevalbendê me hene ê munezematê em war kar dikin. Em ketin tevgerê rûniştin çêbûn ji bo wêna hinek mîzanî hat veqetlandin ji bo kar. Tiştê ku me kir heyva sor ev broşor û em bêjin perwerde me dan endama gelek endamê munezemata ji hazir dibin me re niha sibe û disbe ji perwerdeyê me hene li kampa. Bi hev dû re em tensîq dikin çawa em karibin hemû kampa hemû dera em tensîq bikin. Yani hînekî wek we got jî rewşê wisa em bêjin zêde gelek halat tune in bêtir. Bes em her kes dixebite pêşayê na bisekine têkilî çê dibin yanî di vê mijarê de. Gelek spas di dawiyê de ger bixwazin tiştekî bibêjin peyama we şîretin we hebin fermo. Peyam ji bo gel em dibêjin. Yanî niha em bêjin mînak meselen vîrusa a korona li sînga însan dixist, di riya pişkandinê ku xwendinê di ya însankî çû însankî. Kolera yanî cihê wê na em bêjin meîda însan e, cîhaz li hemdî dixe. Di nav deslava însanî a mezin de derdikeve. Zû fethet hedanê em jê dibêjin. Zû digê fethet hedanê ji bo wilo gelek însan gelekî pê dikevin yanî. Gelek însan hene jî yanî serê 80% ji xelkê arad em bêjin wa dernakevin aradê xurt bi hema muadî nijiyan didin xêrê xwe. Ji bo wilo yanî zû zû belav dibe. Gerekî hayê miletê me vê fetrê ji wa hebe ava em bêjin a serê 100% nizanibin a henefiyê be a klor be a paqij be. Gerekî vê avê ve nexwin. Em bêjin çi xid rabînin malê gerekî baş bieqibînin di nav avê de baş bişon. Xwarina xwe gelkî bikelînin em bêjin şîrê ê nekerî ve nexwin yanî ê nîv nekerî vana. Ji ber di nav avê de dineqile yanî cihê wê ev vîrusa a cersûma afwan kolera di nav destava însan a mezin de ye dema ku însan Li gunda be li her derê be bera cihê em bêjin ê serfsehê cihê tuwalêta nekev nav ava vexwarinê de dûrî bîra be û ava xwe heger însanekî klor cem tune be dikare bikelîne yan bikî kelandinê deqakê bibîne dimire. Destê xwe tim bişon yanî jinê mala berî xwarinê çêkin wextê ku yanî biçin hemamê veger her kes be gerek destê xwe bişo. Şûşna destayê jî ne hema hinek av lê be piçik sabûn. Gerekî ji 40 deqî heta efwan ji 40 sanî heta 60 sanî yanî deqakê gerekî sabûn ser destê mirov bivîne û mirov destê xwe baş bifirkîne ji bo ku ew sabûn karibe cersûmê bikuje. Belê. Yanî bi vî rengî xweparastin ava paqij mirov vexwe û hayê mirov ji mirov. Gelek spas Birêz Dilgeş Îsa endamê Hêva Sora Kurd li gel me bû. Spas bo van agahiyan. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê em ê berdewam bin li gel we dûr neçin.